Her li Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê û astengkirina zimanê Kurdî ku li Tirkiya niha tê kirin, em niha mêvandariya Birêz Mehmet Işik dikin ku ew endamê Baroya Amedê ya Parêzeran e. Birêz Mehmet gelekî spas ji bo demê we we berî niha we berî çend roja serî li Wezareta Navxwe ya Tirkiyê dabû ji bo ku zimanê Kurdî weke zimanên dî were bikarînan di agahiyên alîkariyên mirovanî de ji bo qurbaniyên erdhejan. Wezaretê bersiv da, daxwaza we bi cih hat yan na? Merheba ji we re. Ez bawer im îro roja zimanê dayikê ye. Ez bi vî hawî ez îriya jî pîroz bikim. Xeynî wî jî îro rojbûna min jî tesadufkî xweş Her du roj her du roj li te pîroz bin bersiva pirsên me bide û kaxeza xwe danê kaxeza te dikeve pêş kamîra te kerem ke fermo. Gelek spas. Ev roja 16 mehê 16 Sibatê me serî li serokê Rêveberiya Koçberiyê lê da. Me ji ber ku zimanê kurdî ne di xizmeta di vê rêveberiyê de ye, însanê problemê wan hebin bi zimanê kurdî nikarin serî li vê rêveberiyê bidin. Ji bo vê astengiyê me got rêveberî ji bo çareserîkî li ser vî holê biqewimîne. Me di me di me di daxuyana xwe de jî viya anî ziman lê belê di serdana me de ev hebû. Serokê Rêveberiya Koçberiyê li ser telefona 157 di heft zimanî xizmet dide. Nav van zimana de Tirkî heye, Erebî heye, Farsî heye, Îngilîzî heye, Rûsî heye, Almanî heye, heta heta Peştûcî heye. Bes bi tenê bi Kurdî tune ye. Bi tenê bi Kurdî tune ye. Tenê Kurdî tune ye. Yani wek welatê Tirkiye tune ye. Li 20 milyon însan li vê dira dijî lê Kurdî tune ye. Divê erdhejê jî divê erdhejê jî gelek serî li li serokê rêveberiya koçberiyê hat dan. Lê vala bi zimanê kurdî ne dînin ne didin. Me jî ji bo vê vê astengiyê ji bo ji bo çareseriya vê astengiyê me ser navê baroyê serî lê da. Baş e bersiva wan çi bû? Wan bersivek hebû yan ne? Wan got em ê tiştekî bikin nakin. Hîn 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 bersîv hîn bersîv li me nehatî dan. An eger bersîv li me werin dan ji ber wî hawî ê me îjarê wek me derne ya jî taleba me red bibe îjarê em ê hawayê qanûnî berxwe bidin. Baş e hûn bawer dikin ku bikarînana zimanê kurdî ji bo agahiyan li ser ji bo alîkariyan ji bo gihandina qurbaniyan giring e bi zimanê kurdî giring e ji we re li deverên we? Wellahî bi vî baweriya bi vî baweriya me ez bêjim xurt e ez ew ê ne rast be. Ji ber ku ji ber ku dewleta Tirkî 20 milyon însan li ser vî axî dijî yanî ji bo xizmeta gel ji bo her ji bo koçbera heft ziman xistiye, peştûcî xistiye û bi kurdî ne xistiye pir baweriya me tune. Lê belê ji bo ev tiştê daxwazî vanê bikin û pêş paşerojê jî em xizmetî bimeşînin vana jî mecbûr em bi hawakî prosedurî bimeşînin. Baş e ji bo astengkirina hewlên alîkariyan û alîkariyên bi taybet ku HDP'ê pêk diîne û dide ser hev ji bo qurbaniyên herêmên we û bi taybet jî li Amedê. We çi kar kirine, we çi hewl dane ku ew rêgirî nên kirin? Ji bo çi dengê te çû mamoste bibore? Min got we wekû Baroya Amedê hewlek qanûnî heye yan yan we hewlek daye ji bo ku ew astengirina alîkariyên bo nimûne HDP'ê kom dike û divê dibigehîne deverên Kurdan. We tiştek kiriye, we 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 hewlek daye ku ew rêgirî nemîne? Ji bo alîkariya erdhejî? Belê. Astengkirina alîkariyan, belê. Ji ber vê ewî roja ewil de wek ser navê baroyê me ser piştî erdhejiyê qewimî, roja piştî wî em wek dibêjin em li em li sahê bûn. Me ser navê AFAD'ê, ser navê dewletê me kêmasiya wan zêde zêde dît. Wek dîska din me qala ziman kir ser tengasiya ser astengiya ziman kir astengiya ser alîkariyê jî me zêde zêde dî. Lê belê em wek baroyê û bi 197 heb endamê baroyê parêzer endamê baroyê em bi şexs wesayîtê xwe yê şexsî em ketin sahê alîkariyê dervê welet ê nava welet pir alîkarîkî mezin dan me. Em ji ser vî alîkariyê heta Semsûrê heta Islahiyeyê heta Pazarcixê me jî wek 15 roj em li sahê ne em dixebitin. Lê belê astenga dewleta Tirkî wek astenga zimanê Tirkî zêde li ser bandora li ser Ameda baroya Amedê pir bandor nekir. Belê. Belê. Ez karim viya bînim ziman. Lê belê me li ser endamê yanî li ser parêzerê awqetê wekê Adiyamanê wekê Semsûrê wekê bajarê din me bi hawakî xizmetê xwe giyand wan. Belê. Birêz Mehmet Îşk endamê Rêveberiya Baroya Amedê ya Parêzeran rastxwe ji Amedê bi me re bû. Gelkê spas.